Babetê sihrê dînî bo me hinde tişt yê dikirîne dîn, dînî jî zî bi zî em eqlê xwe li gel nadeyne şolî. Her çend e dînê me xiriyê guncaye li gel eqlî, li gel dilî û li gel fitreta paqij. Fitrat Allahê letî fetara nase aleyha. Yanî bes em ê tatîn dînekê bi me çêkirîn de tişt dikirîne dîn. Wela seyda ez ne têne ez neyê tatîne vî mirovî de. Yanî ez ney çi cih ne hîç rengekî ne têne di mirova de û ne eleqet li gel mirova heye. Bi vî şiklê ku bo me hatiye gotin. Çimku eva munafî wê azadiyê ye, wê xuriyê, wê hurriyetê, wê texîrê ye, eva ku Xwedê da mirovî. Ma ne Xwedê em dayne, em it muxeyyerîn, em net museyyerîn, em it azadîn, em bi keyfa xwe kîşkî rêkê digirîn û kîşkî li dîfê Xwedê dê mehkemê bi me ketin. Ma ne Xwedê heqê hey çimku eqlê daye me û têgihiştina da me, çavê dayne me, guhê dayne me, hemî tiştê da me û wê gotiye me ev e baş e, ev e xirab e, ev ê bike, ev ê neke. Lewa sera wê dê me mehkeme ketin. Bes eger ez êkê bisurman im, êkê bêdîn, ecneyekê bêdîn îne kire di leşê min de û kufrî min kirin. Ê baş e dê çawa gavkê Xwedê ma edalet e û ez di wî haletî de ma min ecneyekê heye ve şeş heyv e û ecnê min yê bêdîn e, milhid e. Li ser dînekê seqet û kufriya diketin. Yan nivêj min dana betalkirin û ereq min da vexarin û filan. Baş e û Xwedê ez mirim û di ça hesaba min ketin. Wek ecne an wek cemal. Erê me ne zulme li min ku ecneyekê ez nebînim Xwedên şiyan nedayne min ez bînim ez şerî gel bikem ez xwe dîr bêxim û hatiye di leşê min de û ez li ser wê çûyim. Ma ne zulme li min hesaba Musa biketin. Piştî hingê bo min yek delîl bîne, yek delîl bînin. Çi di Quranê de, çi di hedîsê de, çi di sîretê de, çi sehaba ku ecneyek ji mirovekî îna bîte derê yan got bît ecneyekî mirovekî ecneyekê çiya tê de. Lewa ev sohbete ebeden wenî ne. Naçe bîte zo tu bawer bikî. Naguncîtin li gel Qur'ana me û sunneta me. Naguncîtin li gel eql û teknolojiya bigav. Naguncîtin li gel wê hurriyet û îrada û û texîra Xwedê daye min. Naguncîtin li gel ku eslê şûlê ecnê çi ye? Ecne alemeka dî ye, eleqeta wî bi min ve çi ye? Erê bo çî pa em nabêjîn melaîketekê hatiye di vî mirovî de û şûlê baş pê dete kirin. Hebû çi avadî bû me gotiye. Pa ev mirovê tên tên û li gel ejna tax bin û li gel ejna der têxin û ejna tîn û diben û ewê dî ev sohbeta qet wenî ne. Not û neh point not û neh ji sedê ji vî mewzûî direw e. Yê çêkirî ye. Û hindek gelek mirov jî ji hema ji tirsa da an jî da haletekê bi xwe çêkiriyê nefsî baweriya vî tiştê ye. Weyla esil da çi bo vî babetê nîne. Lewal def min ê ki şiwan gencêt Xwedê jê tore ewe ewê çîte def sahira yan sihrê diketin, id çîte def xêvzanka yan jê bawer diketin, id çîte vî babetê ecna û qenaet û ew pê hebîn. Evan xira dê hêlîn û dê zivirîne kakilka dînê xwe yê saf. Elhamdulillâhi Rabbil âlemîn. Wesselatu wesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'du. Allahümme erinel hakka hakkan werzuqna ittiba'ah ve erinel batile batilen werzuqna ictinabah. Emma ba'du. Gelê xwişk û birayê Bisurman Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Tabîî dînê Îslametiyê dîneke yê ciyawaz e ji hemî dînê dî. Dîneke yê meşhûr e bi senedê û bi mezbîtiya ewan exbar û deng û basêt ku ev dînê henê vediguhêzîtin û dibêjîtin. Dînê me me çend mesdarekî tê em dînê xwe jê werdigirîn. Yê ku îtîfaqa bisurmana li ser hey. Ew jî yê ayekê Quran e, em dînê xwe ji Quranê werdigirîn. Her wisa ji hedîsêt Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem yê thabit û yê sehîh. Her wisa bi qiyasê durist û her wisa bi îcmaa bisurmana û bi êkdengiya bisurmana. Yanî eger serdemekê serdeme serdema de, esrekê esra de. Ulemayê wî serdemî hemî li ser tiştekî êkdeng bibin manayê ew dîn e û em dê wergirîn. Em dê wergirîn. Her nabeyn nabeyn dibînî bangxwazek, daiyek, mirovekî adî an jî keseke xwe bi mela tîn te derê an jî bi navê dînî te axivît an xwe bi rewşenbîr danîtin yan jî heta dixtorekî nefsî ye bo nimûne dê me gulê bî ji vêrê wêre henê ser vî qenatê wî qenatê henê li nav torên civakî de walla dibêjte te ecne daxilî leşê însanan nabin. Ecne naçine leşê mirova de. û dibêjtin vija yekî ji wan dibêjtin bi hîç rengekî naçine leşê mirova de. Bi hîç rengekî naçine leşê mirova de. Yani hindeka bû me dînekê çêkirî. Yani kê bû te dîn çêkiriye? Kê bû te dîn çêkiriye? Dîn yê çêkirî ma ne Xwedê. Ma ne Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Kê dîn çêkiriye? Û wextê tu înkara vî tiştî dikê bizane tu înkara tiştekî gelekî mezin dikê ku ulema hemî muttefiq in li ser hebûna wî. Tu înkara vê çendî dikê? Tiştekî tu înkara dikê ku alimê Busurmana hemî muttefiq in ser vê ayet û hedîsê sahîh jî delîl in ser hebûna wê. Dibîşte te ev e hurriyeta mirovî têk det yanî bi eksa hurriyetê ye. Xwedê em ê dayê hur eke ev e bîtin yanî em me hurriyet nîne. Çawa yanî pa bû nimûne keseke vê gavê de koronayê tê. Yanî wextê ku ev êşe hatiyê neyê hur e. Neyê hur e. Ev êşa de jî eva ku ez ne ji çine leşê wî de nefsî vê şolê êşeke Xwedê Teala ya daye. Yanî ya îne tireka wî de wek îbtîlaek û îmtîhanek bo vî mirovê henê. Pişîng dibêjt manê eger ser devê min ez neaxiv tunda tiştê kufrî gotin ma meqûl e Xwedê hesaba Taban Xwedê Teala hesaba te li ser van gotinê tenê naketî tu nebêjî. Ecne li ser ezmanê te taxivît. Xelas Rebbil Alemin yanî hesabê diyal te nake ser avê çende henê. Ka çawa wextê tu yê nivistî û tu di ber xew re diaxivî sera wan axivtina Xwedê hesêbê diyal te naketin. Çunkî tu bi xwe û îxtiyara xwe nabêjî. Ka çawa kesek yê penckirî wextê pencê berdidet dê axivîtin ji ber pencê re Xwedê lê nagirî çunkî bi îxtiyara xwe nabêjt. Ev e jî eger ecin ne pê bidete gotin ebeden Xwedê lê nagirît. Gotineka kufrî jî biketin Xwedê lê nagirîtin. Çunkî bi îxtiyara xwe negotiye. Îzen ev e bi eksa hurriyetê nîne. Ev e dijî hurriyetê nîne Xwedê Teala da me. Belkî êşek e. Xwedê Teala dayê. Hindî wî hay ji xwe hey pêdivî ye yê bi sebir bîtin û yê bên fireh bîtin digel vê êşe henê. Ya dijî yê teleb diket û daxwaz diket êk delîl bo min bînin ku ez ne çîte leşê mirov de ji Quranê ji hedîsê sîret ne êk delîl. Êk delîl kêm e. Dibû te gelek delîla înîn ku ez ne çine leşê mirov de. Delîl êkê Rebbil Alemîn dibêjtin Ellezîne yekulûne rîba la yeqûmûn îlla kema yeqûmu ellezî yetexebbetuhu şeytanu minel mes. Ew ê di rîbayê dixwin roja qiyametê ji qebrê dixwe nerabin ev e îlla dê wekî kê rabin? Ew ê ku şeytan û ecne çûye leşê wî de mes digel hey dê wekî wî rabin ev e. Ku hay ji xwe namîntin ka çi dikin û çi nakin. Û gelek ulema yê li ser vê reyê û ji mufessirînên mu'teber ku ev e behsê wî ye ecne çîne leşê wî de. Vija Taberî ye û Îmamê Mawerdî ye û Bexewî ye û Nesefî ye û Îbnû Kesîr e û Werisa Îbnû Teymîye û Îbnul Qeyim û xeyrî wan selefa û ji ulemayên me yên muasir. Îmamê Şewkanî di Fethul Qedîrê de dibêjtin, Fîl ayetî delîlun ala fesadî qewlî men qal inne s-sar'a la yekûnu min cîhetil cin. Dibêjin ev ayete delîl e ku gotina wan ya batil e, ew ê dibêjin keftin û sar' wextê tê te mirovî ne ji rexê ecna ve, çi ca ji rexê ecna ve nîne. Nexêr ev ayet delîl e ku ecne ye sar'a înayê û yê çûye li leşê wî de. Îmamê Qurtubî tefsîra xwe de dibêjin fî hazihil ayetî delîlun ala fesadî înkarî men enkera sar'a min cîhetil cin. Delîl e ser gotin batiliya gotina wan ev ê dibêjin ecne naçîte leşê mirovî de. Şeyxulislam Îbnu Teymîye dibêjtin ev ê di vê çendê înkar dikin tenê tu dibînî an mu'teziliyek e an jî eqlaniyek e dîf eqlê xwe diçîtin wela ebeden naguncîtin yanî digel Quran û suneta me. Ma Quran û suneta te çi ye bira? Ev e Quran e û ev e sunet e. Ebeden naguncî digel teknolojiyê. Wextê wel me hatî em dînî biguncînin gel waqi'ê û teknolojiyê û pêşkeftinê. Ha vêca dê gelek tişta înkar kên. Pêdivî em waqi'ê xwe li dîv dînî bîn û waqi'ekî îslamî me hebîtin. Yê guncayî bîtin digel Quran û sunetê û muwafiq û mutabiqî kîtaba Xwedê û suneta Pêxemberî bît eleyhî selatû weselam. Her wisa xeyrî wan jî wekî Îmam Îbnul Qeyyîm, Îbnu Kesîr tefsîra vê ayetê de dibêjin, Ey la yeqûmûn min qubûrihim yewmel qiyame îlla kema yeqûmul mesrû'u hale ser'ihî we texebbeteş-şeytanu lehu. Yanî şeytan e ê çûye leşê wî de a dê wekî wî rabîte ve. Her wisa Mecmû'ul Fetawa de hatî guhdariya vê axivînê gelek baş bike. Ebdullah ê kurê Ehmed bin Henbel. Ebdullah dibêjtin, Qultu li ebî, min gote bavê xwe ku bavê wî çi ye? Ehmedê kurê Henbelî ye. Biştin min gotê, Inne eqwamen yeqûlûn, hinde mirov dibêjin, Innel cinnî la yedxûlû fî bedenîl mesrû'. Yanî ecne naçîte di leşê mirovî de, evê ku êş hat bîtê, sara hat bîtê. Got, Feqal el Îmam Ehmed, Îmam Ehmed çi gotê? Gotê, Ya buney, ey kurkê min, yekzîbûn, direwa dikin. Direwa dikin, we nîne. Haza yetekellemu ala lîsanîl mesrû', ecne dê çite di leşê wî de û dê axivî ser ezmanê wî. Dê axivî ser ezmanê wî. Û fi'len manê waqi'ê me şahid e. Em çend mirovê wisa dibînin rojane? Çend mirovê wisa hene? Dê axivît, hindek axivtina piştî ku hay ji xwe dibîtin, dê hizar sînda xwe dê bide te min we negotiye. Ê baş e ew kî ye we dibêjtin? Ew kî ye we dibêjtin? Her wisa Îmam Îbn Îbn Teymiye û xeyrî wî jî wekî me gotî vê çende henê bo me diyar dikin. Delîlekî dî bo te bînim, her wisa Ev delîlê hejî ku delîl li ser hindê ku ejne çine leşê însanî de, hedîsa Uthmanê kurê Ebûl Asî ye ku Îmamê Elbanî sehîh diketin sîlsîle sehîhe de pejmara 2918. Dibêjtin wextê Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam ez bi karî nayim bo Taîfê ez çûyime wêrê, got nivêjê de tiştek dihate pêş çavên min heta wel min dihat ez neşiyam nivêjê bikim. Got ez hatime dev Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Ez hatime dev, min gotê hal û meseleyê min ev ne. Bişim Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam gote min nêzîk be, fedenewtu minhu, ez nêzîkî wî bûm. Biştin ez rînişme xwarê dev Pêxemberî eleyhî selatû weselam, biştin ewî jî bi destê xwe li singê min da û tif kire devê min da û gote min uxruc eduwellah, derkeve ey dijminê Xwedê. Wisa axift û sê cara we kir û paşî gote min îlhaq bi emelîk, here ser karê xwe. Ev ehadîse henê delîl e, wextê ku Pêxemberê Xwedê gotiye derkeve, mana wê yê çûye tê de. Ma heke ne ji te tê de çawa dibêjtê derkeve û hedîsa sehîh e. Hedîsa sehîh e. Îmamê Elbanî dibêjin fî we fîl hedîsî delale serîhe. Ev hedîse delaleteke serîhê tê de heye. Ala enne şeytane qed yetelebbesul însan, çilbî şeytan biçite leşê însanî de, we yedxulu fîhî, biçite nav leşê wî de, welew kane mu'minen salîha. Her wisa Şeyxul Îslam Îbnu Teymîye behsê vê çendî dike te'lîq li ser vê hedîse henê. Û her wisa Îbn Hezm rehîmehullah behsê vê çende henê diketin her te'lîq li ser vê hedîse henê, bêjin ev e delîl e ser çûna leşê ecneyî leşê însanî de. Û piştî hingî jî Yanî ez ecêbgir tê dibim. Di mayekê ev mirovê hede bêjtin ew genc yê li dev min ji wan genca yê di Xwedê jê aciz ew ê barî bi van tiştê tenê hebît û bêt çîten dev wan yê di ecne û ê baba ji ev heye Uthman bin Ebîl As e. Yê hatê dev pêxemberî eleyhî selam selam ser handê ku ecneyê çûye leşî de û pêxemberê Xwedê bariya pê ew yê dibêjtê derkeve. Çawa Xwedê ji vane aciz e? Eva gotineka geleka mezin e. Her wisa delîlekê dî bo te. Delîlekê dî bo te ku Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam gotî, Înne şeytane yecrî mîn îbnî Ademe mecra dem. Sehîha Buxarî de ev hedîse hene warid bûy. Şeytan kanê ew cihê xwîn di leşê mirovî de têt û çît. Kî re têt û çît? Şeytan jî wesa nav leşê mirovî de têt û çît. Ma eger neşîte tê de dê çawa yêt û çît? Çawa tu dibêje hîç rengekî ez naçine leşê mirovî de. Her wesa Şeyhülislam İbn Teymiye dibêjtin duxulul cin fî bedenil însan thabitun biittifaqi eimmeti ehli sunne vel cemae. Îttifaqa îmamê ehli sunne vel cemae hemiya ez neçine leşê însanî de. Her wesa hedîseka dî delîlekê dî bû te li ser vê mesela henê. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû selam Wextê Rabba şev nivêj kirban, dibişt Eûzû bîllahî semî'îl elîm mineşşeytanîr recîm min hemzihî we nefxihî we nefsihî. Hemzihî, wekî Îbnul Ethîr dibêjîtin. Fehemzuhu el-mutetu û hindey nusxê dî el-mu'tetu ve huwe el-xenequ ellezî huwe es-sar'a. Piştin sar'a wextê însan dikevîtin û hay ji xwe nemîntin û eger ecne leşê wî de bin. Her wisa lîsan ereb jî de ev çenda henê hatî dibêjtin ve qewle Îbnu Şumeyl el-mûte ellezî yusra'u minel-cunûn. Ew ji dînatiyê sar'a bêtê. Ecne leşê wî de hebin. Ecne destê ecna digel wî hebîtin. Her wisa delîlekê dî bû te. Delîlekê dî bû te ku hedîs Îbn Hacer Esqelanî di kitaba xwe de El-Metalib El-Aliye îsnada wê jî ya durist e. Di muceledê çarê de sefhe 197 tînitin. Hedîsa Usameyê kurê Zeydî ye. Dibêjîtin em digel Pêxemberî aleyhî selatû weselam çûyne hecê heta em hatîne Betnur Rewha. Biştin jinkek hate def me li wêrê, biçîkek destê wê de bû. Gotî, Ey qasidê Xwedê, silav kire Pêxemberî eleyhî selatu weselam, gotî, Ev biçîkê henê gelek bêhna wê teng bît û hay ji xwe namîntin. Berdewamî wisa ye. Biştin Pêxemberî nêzîkî xwe kir, selat û selamê Xwedê Teala ser bin, û tif kire nav devê wî de û gotî, Uxruc eduwellah fe innî resûlullah. Ey dijminê Xwedê derkeve, ez pêxemberê Xwedê me. Paşî davê û gotê here bi îznîllah ji wê rê ve çi dî nabînt. Usame dibêjin wextê em piştî me heca xwe xilas kirî em hatî. Em hatîne wî cihî ve ew jinik hat û pazekî aynay gotî ey qasidê Xwedê wellahî ji wê rojê were ebeden ew tişt li kurê min nehatiye. Ev e jî delîlekê wadih e ku ecne çine di leşê însanî de wekî Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam gotiye derkeve. Îbn Utheymîn rahîmehullah dibêjîtin, Emma te'thîruhum alel îns fe innehu waqi'un eyda. Yê hey yanî ev e tiştekî waqi'î ye. Nav me de hey tu berê xwe bidê keseke dê ecne çine leşê wî de. Dê çite dev dixtora, Dibêne çil te nîne. Dê fehsa ketin 40 te nîne. Û halek nîne vî mirovê. Halek nîne. Dibêne tu yê duristî. Dê çî te dev melakî û dê Quranê pê ve xwîn dê çê bî deve. Çawa çê bî ve. Çi mesele yanî eve pa çi ye? Yanî ew ilmê tu pê diaxivî yê dibêjtê çi nîne. Fehs û fuhusat 40 te nîne. Tu yê duristî û halek nîne. Halek nîne. Ji ber hindê jî eger rast e te qenaet pê newere da em çend bisilmanê teqwadarê îmandar kom bikeyn û pêk ve digel te jî bêjin ya Rabbî ez ne biçine leşê te de. Yanî pêk ve duayekê bikin. Madem tiştekê çi ji bo nîne tu jî digel me ji dilekê yanî yê tijî bêje amîn. Kanê fi'len hene an ne? Delîlekê dî bû te Hedîsa Etayê kurê Ebî Rebahî ye ku dibêjin Îbnû Ebbas gote min ez jinkekê nîşa te nedem ku ehlê biheştê ye got. Min gotê belê ka nîşa min de. Got gote min hazihil mer'etu sewda. Got ev jinka henê ya reş. Got hate dev pêxemberî eleyhî selatu weselam gotê înnî usra sara tête min. Ve înnî etekeşef û ez keşif bin cilkê min ser min radibin gotê bo min dua bike. Gotê eger te vê dê dua ke min dê çêbiyeve. Eger te vê ji sebrê bikêşe bi hec bû te. Gotê ey qasidê Xwedê pa ez ê sebrê kêşim bes dua bike ez keşif nebim. Gotê pêxemberê Xwedê dua bo kirin û ev hedîsa sehîha Buxarî de hey lapere 5652. Îbnu Hecer Warosa xeyrî wî jî dibêjin eva hinî hedîsek delîl e ku ecne çine leşê însanî de. Heta Îbnu Ebdilber di kîtaba xwe de di Îstîabê de û Îbnul Esîr kîtaba xwe de Es Usdul Gabe çi dibêjin? Wextê tercuma û mûzû ferê dikin, tînin jiyannamayê behs dikin jiyana wê, çi dibêjin? Dibêjin enneha hiyelletî kane biha messun minel cin. Gotê ev ew jin ke ewa ec neçûye leşê wê de. Wisa tercuma wê dikin ulemayê me di kîtabê xwe de. Delîlekê dî eve ye wextê Xwedê Teala dibêjit ellezî yuweswisu fî sudûrîn nas. Ew weswasê çê diketin nav singê xelkî de. Û fî luxewiyen fî zarfî ye. Zarfî ye yanî wextê ku weswasê çê diketin ew ê di nav de. Ka çawa ez nûke bêjim Muhammed yusallî fîl mescîd. Muhammed yê nivêjê diket û ew ê di mizgeftê ve. Fîl mescîd yê nivêjê di mizgeftê ve diketin. Wextê dibêjin fî sudûrîn nas yanî wextê ew weswasê çê diket ew ê di nav singî de. Ev jî delîl e ku ew çîte di leşê însanî de. Her wesa ayeta di jî wextê Rebbil Alemîn. Dibêjin wa ennehu kane ricalun minel insi ye'ûzûne bi ricalin minel insi fezadûhum reheqa. Wextê Îbn Kesîr vê ayetê tîntin bêjtin Ecinne li dûl û nihalekî hebûn, ecinne li wêrê hebûn ji însana direvîn. Ka çawa însan ji wan direvîn, ew jî ji wan direvîn. Heta mezinê qewmî gote hevalê xwe babo de biçîn em hevalê xwe bigehîne mezinê van ejnê tenê da bêjînê em êdî çi zerara nagehîne hewe, hema di êmin bin ji me ji me nerevin. Eci nehatin bêjitin wextê eci nehatin Taban ev Ebn Kesîr tefsîra xwe de sefhe 572 behs ketin. Biştin wextê ec nehatin nêzîkî wana bûyîn feasabuhum bilxebeli welcunun yanî hemî têk çûn bala bitiriş wan û dînatî bi ser de hate xalê. Her wisa delîlekê dî Ayeta dî ye wextê Xwedê Teala bişin innellezîne tteqew îza messehum taifun mineşşeytani tezekkeru feîza hum mubsirun. Eva hene jî Îbnu Kesîr qîraeta Îbnu Kesîrê de çawa dixwîntin? Bişin ey îza messehum esabehum tayfun yanî tayfun jî ya hatiye xwendin ku eva henê dibêjtin Îbnu Kesîr tefsîr diketin bêjtin el messu mineşşeytani bissar'i we nehwihî eva wextê ku însan Tûşî ser'ê dibîtin ji rexê şeytan û ecinna ve. Ev e jî Tefsîr el-Qur'an el-Azîm de muceleda duê lapera 267 ê hatî. Îden vêrê ne îk delîl, ev e bi dehan delîl û hêşta delîl jî me yê tey ser hebûn, çûn û ecina leşê însanî de. Ma ve li wêrê em daxwaziyê gişte bikeyn. Êk delîl bîne. Êk delîlê bi tenê bo me bîne. Ji Qur'anê, ji hedîsa sehîh, ji sîretê. Yek delîl bi me bîne ji vane ku înkara çûna ecna leşê însanî de biketin. Yek delîl bi me bîne bêjîtin ecne naçine leşê însanî de. Te taleba delîla kir kerem ke ev e delîl. Tu delîlekî bîne ku ecne neçine leşê însanî de an înkarê biketin. Quran, hedîsa sehîh an jî wekî te taleb kirî sîret. Û ev mesaderê şerîetî evên me hey tu delîlekî ji wan e bi me bîne ku fi'len înkara vê çendê biketin. Em dua ji Xwedê Teala dikin tewfîqa me bidetin û Rebbil Alemîn heqî nîşa me bidet û bo me rûn û diyar û eşkera biket û berê me bidetê, batilî bo me diyar biketin û rûn û eşkera biket û berê me jê werbigerîtin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.